Bi hatina Cejna Zimanê Kurdî ku dikeve 15 Gulanê, rêzeçalakiyên Cejna Zimanê Kurdî li Rojava tên lidarxistin. Ew jî ji bo xebatkirin û bicihkirina zimanê Kurdî di destûra Sûrî de panêlek hate lidarxistin li ser gavên yekem a derbasbûna zimanê Kurdî ji bo dibistanan di sala 2012 de. Rêza çalakiyên Cejna Zimanê Kurdî me xwest em pêngava yekemîn derbasbûna dibistanan weke bandora vê pêngavê di 2012 de çawa li Kobanê mamosteyên Kurd derbasî dibistanan bûn ku îro jî doza tesbîtkirina vî mafî perwerdeya bi zimanê Kurdî di dibistanan de di destûra Sûriyê de bê tesbîtkirin armanca vê pinalê ev. Tevî ku zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gihîştiye asteke baş, tevî avakirina zanîngehan û xurtkirina pergala zimanê Kurdî, lê mamosteyên ziman bal dikişînin ser pêdiviya zimanê Kurdî bi lêvegerekê ku zaraveyên çar parçeyên Kurdistanê bigihînin hev. Tevî ku zimanê Kurdî gelek gelek gav avêtin, ferheng nehatine çêkirin, em bibê ferhengok nehatine çêkirin, lê hîna jî û ji niha û şinda jî pêwîstî zimanê Kurdî bi koreyan heye, bi lêvegereke heye, lêvegereke komîteyeke hane ku ji kesên pispor were avakirin da ku danûstandinê xweşik bi zimanê Kurdî re bike û peyvên hane ku biyanî dikevine zimanê Kurdî, peyvên rojane ku têne vedîtin. Ji bo xatirî ku li ser were xebitandin. Tevî vê yekê jî pêwîstî heye bi rûşkandinê, bi civînan ji bo xatirî ku xebat were kirin li ser zimanekî yekgirtû ji bo materyalan û ew û standard. Tê zanîn ku hikûmeta Dîmeşqê ya demkî di biryara hejmar 13 de bal kişand ser zimanê kurdî, lê zimanzanên kurd didin zanîn ku ev biryar ne li gorî daxwazên gelê kurd e. Her wiha ev biryar zimanê kurdî sînordar dike. Ji vara Rojava Cîhad Nebo, bajarê Kobanî.